Gavê em dibêjine wa biraderê ku dibêjin pirsa me pirsa biratiya gelan e, pirsa demokrasîkirinê ye, pirsa xweseriyê ye, pirsa otonomiyê ye, pirsa kartona ye, pirsa kantona ye, em dibêjine wana pirsa me ev e nîne. Pirsgirêka Kurda, daxwaza Kurda, doza Kurda, dawa Kurda xaka Kurdistanê ye, cografya Kurdistanê ye, hudûdê Kurdistanê ye. Pirsa me ev tişte nînin, ev e xapandin in, ev e ew ew Atatürk em pê xapandîn. Ev e ew ew dewleta Iraqê xelkê li vêrê tazî bo Melik Gazî dana. Babê min û bapîrê min wana bo me behs dikir, wextê Melik Gazî hatî kuştinê xelkê got Melikê Îslamê mir. Çi eleqe da me bi melikekî ye ku kengî ev muntemî nebû vî welatî. Welatekî mizewwer, welatekî sexte, vê gavê Doktor Îbrahîmî behs kir, çi cara wîlayet Mûsil navê wê Iraq nebûye tarîxê de, direw e. Çi cara navê Basra jî Iraq nebûye, direw e. Ser esasê berjewendiyê Brîtanya û Fransa û Rûsya ev ser esasê berjewendiyê cîyopolitîkiyê wan e, ehdafê wan e, ev welate hate pêkînanê bêyî îrada me. Şûl jî pê nebû, ev miletê di nav vê cografiyê de qebûl dikin, razî ne, razî nînin, muhim berjewendiyê wan e bêne misogerkirinê. Vê gavê xutayeka diya heye ku ser esasê Ethno-confessional, yan dînî, mezhebî, yan jî etnî dewletê nû bêne çêkirin. Wekû doktorî îşaret dayî, eva nîşanê tu yê li Cunûbê Sûdanê derket, li Balkanê derket, li filanê derket. Em bêjine we hevala pirsa me pirsa cografyayê ye, pirsa qebûlkirina yan îtirafkirina bi serdestî û xudanetiya gelê Kurdistanê ser axa Kurdistanê ye. Paşê eger Erebistana Iraqê divêt li gel Kurdistanê tifaqekê bikîn pêk dewletê du em şên wekû Çîk û Slovakyayê ku du bigirîn. Paşê jî muhterem jî her wextê me viya mala xwe jî jêk cuda bikîn. Vêt em xwe girê nedîne bi demokratîkirinê. Demokratîkirin bo nav me de baş e. Ema bo me û ereba em çica denga naînîn. Nabîtin xwe bi vê ve girê bidîn. Eva ku nîşanê Sykes-Picot yê dest pê wekû dibêjin bewadirêt wê yê dest pê kirîn, ez tesewir dikim, ne tesewir ez mutmein im careka dî ev dewlete wekû berê nazivirin ne Yemen, ne Iraq, ne Sûriye, ne û ez bawer dikim ev bernameye diçite Tirka jî, diçite Îranê jî bes mesele weqt e. Çiku sîstemê wan a hin faşil in, hin cair in, hin zalim in, hîç xeletekê qebûl nakin. Mecbûr e yan dê wekû Iraqê tûşî vê fewzayê bidin yan jî dê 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 vê xwe rizgar bikin, ew xwe nava xwe de bi şêweyekê muhterem xwe îslah bikin. Em bêjine wan biraderê ku me girê didine bi demokratîkirinê ve û pirsa hevwelatîbûnê û pirsa nizanim demokrasîkirina xweserî û karton û kantona em ê dibêjine wana kerem kin. Reîscumhûrê Iraqê Kurd e, Wezîrê Maliyê Kurd e, Serokê Erkanê Cêşê Kurd e, Wezîrê Xaricî Kurd e, Wezîrê filan Kurd e. Hemû ew kêşe û musîbetê di me li gel Melikê Iraqê hebûn. Ku Şorişa Eylûlê pê çêbû, Barzanî derbider bûn çûne Îranê û ji wê rê çûne Rûsiyê û zivrîne ve di wextê Melikî de bûn. Hemû ew kêşeyên ku me li gel Melikî hebûn, me li gel Malikî jî heyên, me li gel Ebadî jî heyên, piştî wê jî dê hebin. Sîstemê Iraqê ji vê zêdetir ciwab nadin. Hîç gumanê ji dilsoziya wan wê ekîba me, wê tîma me nekin ew ê ku çûne Bexda. Ji Mam Celal, Heta Doktor Roj, heta Hişyar Zêbarî û heta hemî ew kadrê me ku li wêrê bûn. Ne ji wana siyasîtir me hene, ne ji wana dilsoztir jî me hene. Bes boçî ber çavê wana bûdca me hate birînê çi neşiyan bikin, boçî madda 140 ku mesela Reîscumhûrî şiya îmza bikit nekir, boçî nekir? Ne şiya bikit. Sîstem ji vê rêke kîş me jî ki li wêrê bi ji vê zêdetir neşên bike. Lewma em vê di xwe girê nedayîne bi demokratîkirina van paytexta ve. Derdê me ne demokratîkirina Bexdayê ye, derdê me hiqûqê di miletê me ye li vêrê, meydana me vêrê ye, em vê di vê hidûd mecbûr wana mecbûr bikin hidûdê cografiyê di Kurdistanê qebûl bikin. Ya dî bi heqîqet pirsa dewletbûnê eva ku em vê gavê din ne pirseka tenê siyasî ye bêqeder ku pirseka terbewî, komelayetî, nizanim seqafî ya vî miletî ye ku êdî em miletê xwe wesa çêbikîn ew seqafa azadîxwaziyê, seqafa serdestiyê, seqafa serbilindiyê ev ê di nava miletê xwe de bilind bikîn pitir ji wê ku em bêjîn wela reîscumhûr dê yê me bit, wezîr dê yê me bit, gizîr dê yê me bitin. Çimku. Derdê Kurdan li Bexda ne ew e ka dê çend neferek miaşekê başê qelew li Bexda wergirin yan ne. Hemî dewletê ku li Iraqê, li Osmanî, li Sûriyê, li Îranê çêbûyne hemî hikûmetê wana hîç yek bê wezîrê Kurd nebûyne. Di wextê Osmaniya de Sadreazem Kurd bûyne. Yanî pişt Melikî de Kurd yê çêbûyîn. Wextê Melikê Iraqê de cêgîrê wî Reîswuzerayê wî Kurd bûyne. Mihemed Elî Abid li Sûriyê ew reîsê Sûriyê Kurd bûye. Reîsê vê gavê yê ahayê vê saetê yê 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 Azerbaycanê Îlham Elîyev Kurd e. Bi min çî ku Kurd e, çi bo min dikin? Nîva wezîrê Erdoganî Kurd in. Bes aya çê ne bi Kurdî baxivin? Aya çê tiştekî bo Kurdiya Kurda bikin? Cêgîrê Seddam Husênî Taha Cizrawî di Kurd bû. Xelkê vê ber meqlûbê bû. Gundê wî jê standin ne neşebişta Sedamî va û pa cêgîrê te me hema gundê min pêle. Bila yê dî bihê terikî bes gundê min bo min pêle. Yanî çî? Me 20 wezîr hebin an nebin wextê neşên bêjin babo eve hiqûqê me ye û cêbecî nebin. Ne ku ne nevên. Sîstemê Iraqê, sîstemê Îranê, sîstemê Tirka ev sîstemê sultê rêkê nadit eve çi bikin. Xwe derdê min jî ew nîne hîn wezîr bin an nebin. Bi min çî? Çi digehîte min ku tu dibîye wezîr? Wekû netewe ez dibêjim. Belê tu miaşekê qelew werdigirî, bi xwe zengîn dibî, bî milyoner û dibîye milyarder û xilas dibî tu çû. Hizûra te li wêrê hinde ye, bes bo te baş e, bo min baş nîne. Bo te jî baş nîne. Me vê gavê guhê xwe da ew hevalê me yê ku ser Lozanê axiftî û ser Şerîf Paşayî axiftî û gelê hevala. Ew sîraa vê gavê li Kurdistanê eva dewletxwastinê û dewletnexwastinê eve ye. Dê daxilî tarîxê bîn em hemî. Bes tarîxê du dergehê heyîn. Dergehekê kirêtiyê heyî, dergehekê ciwan jiyê heyî. Û ne ev cîle ye dê vê teqîmê kir. Cîlê piştî me ku çawa em ê vê gavê dibêjin Şerîf Paşa sebebê wê çi bûn? Şerîf Paşayê Xendan. Em vê gavê teqîmê dikîn. Em vê gavê teqîma mala Bedirxaniya û xedematê wan a dikîn. Em vê gavê teqîma wan Kurda dikîn. Ew ê Tirka birîne Mu'temera Lozanê ji parlemanê birîne gotî me dewlet nevêt em û Tirk birayê têkîn eve me mîsaqa milliya îmza kirî. Aha ev rojeka hosa cîlek dê hosa rînitin me teqîm kitin dibêjin belê vana digot me dewlete divêt vana digot nexêr me me otonomî divêtin. Nike Sykes-Pîko ne wisanî em dihên hema bijîn me biryar da xwe ne beyannameyek e û Sykes-Pîko wextê hatiye dariştinê heqîqet we bivêtin hinde nebû. Doktor îxtisasê wî ji min zêdetir e. Sykes-Pîko bû gelek cihê dî jî bû gelek bend û madê dî jî hebûn ew îtîfaqiye eslen ya sirrî bû bes nîzamê Rûsyê bû şuîyet, şuîyî jî dijî îstîmarê bûn elesas Lênînî fezha Brîtanya û Fransa û Qeyserê Rûsyê kir, gotî ha ve beyannama we hîn çawa milk û malê alemê dizin we welatê alemê ser xwe teqsîm kirîn. Tiştîka aşkera bû ku rêkeftineka nihênî hatiye kirinê beyna van sê welata de. Ê ne beyannameyeke em dixwînîn û ne Hema raçîteyeka tibbî ye tu dê li mala xwe çê nivêsî û dê ê van dermana wergirî. Ew cihê ku qewl bû Sykes-Pîko ser tetbîq bît muwacih bû li gel muzahiratê xelkê, gel şerê xelkê, gel muqawemet û berxwedana xelkê mecbûr bûn ji hindek ciha tenazulê bikin. Kamil nehate tetbîqkirinê. Eva vê gavê jî gelek cara em ê dibînîn hevalêt me, kurdêt me, Wela pa filan wezîr xariciyê gotî em zidî dewleta Kurdayî ne. Panê hemî dinya zidî me bû me şorişa kirî. Aha ev Emrîka ye gel vê Iraqê di Şehril Esed de bûn. Me li gel Emrîka û Brîtanya û Sovyet û hemî dewlet zidî me bûn û me şorişa kirî. Çavê me lê nebû ev dinya erê bidite me. Çavê me lê bû em rêka xwe şeq keyn. Yanî nabîtin her wezîr xariciyek, her wezîr îlamekî welatekî beyanek da an sefîrek, konsolkek li cihekî axif em jî paş de gav bavêjîn. Hemî dinya dijî me bid me dewleta xwe divêt. Divê tu vê ruhiyetê bitin. Û divê tu wek wan miletê ku mecbûr kirîn ev sê zilhêzê dinyayê Brîtanya û Fransa û û Rûsya caran mecbûr bûn li hindek ciha de ser mafê hindek welata de paş de gav bavêjin û ewa mileta heqê xwe bi dest veyînat em wê mecbûriyê bikîn. Belê xweşbextane vê gavê eksî wî serdemî Kurd şehrezayî metbexa siyasî ne, em zanîn metbexa siyasî li kîrê ye, qerara siyasetê li kîrê derçevit, çawa çit, heta vê saetê navxweyî min bi xwe mulahezeyê teyên ema ser astê nêvdewletî Kurda bi derecet imtiyaz leyîstina xwe kirine, leyîstûka xwe kirine, yariya xwe kirine baş leyîstîne. Ser astê nêvdewletî. Ema ser astê navxweyî bedaxewe em hêşta yê yê li merhela eşîret û axawatê di berê de yê dijîn û ev eşîreta hejvê nakit û ev axa hejvî nakit û wîdî em ê di wê nakokiyê de û ev kêşêt me hîç elaqeteke bi hiqûqê di miletê me ve nîne û eva ku me girê dikin dibêjin exlaqê di xeterê de were da findeqa û bara û mesaja bisojînîn. Rojekê dibêjin ev e meaşê nayêt û xedemat nayên werin da muzaherata bikîn û baregeha bisojînin. Rojekê dibên vê sîstemê serokatiyê bedilkîn werîn da biçîn kadrê partiyê bisojînîn. Hindî em pitir nêzîkî dewletê bîn hêcetê zêdetir bo texrîbê dê di vî welatî de pitir bin. Îlana serxwebûna Kurdistanê ne bi dîlan û daweta û serçûpiya ye. Hesar dihête ser me, qesr heke bi navxwî zaferê bi me nebin îhtîmal e ji derve jî welew ew qonaxiya derbas bûyî bes hicûmeke xaricî jî bête ser me. Vêga vê ev e beşeke ji tecwîa xelkê, birsîkirina xelkê, ev e beşeke ji wî şerê ew ê ku li gel me tête kirinê. Wezîrê Mixaberata Îranê ne ji xweşiya xwe hatiye def Serok Barzanî. Çiko zanin le'bê ji destê wan a derket. Gotî heger Kurd bibine dewlet dê qiyamet çêbit. Wayî Xwedê dikim qiyamet çêbitin. Heke jiyana we li ser nemana min e, vêt we ji hîn jî nemînin yan vêt me jî em jî serbilind bîn. Vî miletî sedsala qurbaniyê daye şinîka muhîma xwe nakêne demokratîkirina Bexda û Tehranê. Eva ku hey Sykes-Picot modelê wê yan qerara wê ya tête hilweşandinê sîstemeke dî Rojhilata Navîn dihête dîzaynkirinê, bi newekê dî dihête dîzaynkirinê. Min berî em bêne di vê de me nîqaş dikir. Yanî baştirîn halet ku em bêjîn bi silametî ev dewletê dagîrkerê Kurdistanê derkevin ew e ku sîstemê wê sîstemê konfederalî bitin meselen. Baş ev e kêmtirîn zerer e ew bidin. Wayla dê parçe parçe bîtin. Dewleta Iraqê, dewleta Tirkî jî ku dewleta Îran navê vê xiyanetê bele ez ê xiyanetê kim. Em ê heqê xwe teleb dikîn. Me axa kesekê teleb nekiriye, me axa kesekê dagîr nekiriye. Em ne mêhvan în, em ne kêm netewe ne. Ne em netîca hîcreyekê, netîca mecaeyekê, netîca şerekê kîmyawî ye em hatine ser vî erdî me hîcret kiriye. Ev axa me ye. Lewma divêt wextê dagîrkerê Kurdistanê dibêjine me xaîn, hicûmî ser me dikin, divêt em keyfa me bê. Wî wextî vêt em piştrast bîn em ê li ser xeteka durist yê siyasetê dikin. Em bi xwe dibêjîn divêt vê gavê miletê Kurd bi kêmtir ji dewletê razî nebît. Û û û tinê dewlet îlaca me ye, ev ê dî hemî benc in, cara çûye miletê hatiye xapandinê, em ê bi ser de birîn, em ê beşdarî prosêt avakirina îslamê kirî, prosêt avakirina dewletê demokratî li Tirkiyeyê kirî, me beşdarî dewleta medenî ya şahinşahî jî ka kirî û kesekê me çi xêr jê nedîtiye. Vê gavê saeta hatî ne ji xweşiya xwe ye ku îtirafê bi me dikin û rêzê li me digirin û mucamela me dikin. Ema eva dî hola em bûyne xulamê Tirkan, bûyne xulamê Îranê, em bûyne xulam, em xulamê kesê nîn, em xulamê miletê xwe ne. Me hîç rêkeka dî ji bilî teamulê li gel Tirka û li gel Îranê nîne. Îranî dergehê îqtisadê bo me vekin dê li gel kîn, Tirk vekin dê kîn. Çimku me nefeseka dî nîne. Welat ne ev mêze ye, keyfa min bi te nayê dê welatê xwe rakin bib xokime cîranê Fînlenda. Xwezî me şiyaba em Kurdistanê rakin bibene bibîne cîranê Swîdê û Swîsra û Fînlenda. Xwezî me şiyaba. Mişkîle qedera me eve ye û baştirîn çare, baştirîn rêk ew e ku em û Ereb, Em û Tirk, em û Faris, em cîranêt êk bîn. Carê bo vê merhelê em û birayêt xwe yêt Ereb, yêt çavşîn, em cîranêt êk bîn, du cîranêt muhterem bîn, wekû çawa Çîk û Slovakî şêk û du cuda bûn bi muhteremî û bê muşkile û bê filan. Xwezî em bişên em we bikîn. Gelek gelek spas.